Êzidiya roja bi xêr. Ez êm dayî biharê çayê şingarê bi we re me. Dengê min bere bigihê miletê Êzidî. Silav û rêzê min ji we re hinin. Çayê şingarê heta welatê xerîba. Gelê miletê Êzidî, gelê mal û komelê Êzidiya. Evro ez dayîkekim ez ji alê pkk ez tehdîd kirime. Ez guh nadime tehdîde. Ez ji tehdîda mêstir im. Tehdîd DAIŞ jî min tehdîd dikirin. DAIŞ jî digote me heke zarokê dê zêdeya girtiban digotin em ê em ê zarokê we ser şêkin. Ev tehdîdkirin şixulê dehşan e. Evro çayê Şingarê fermana serê me ye û fermana berdewam e û em ji fermana xelas nebûne. Ne hema ez bêjim DAIŞ hat û çû. DAIŞ herî ser serê me ye. Wextê zarokên me bibin û em telba zarokên xwe bikin û me tehdîd bikin. Bi seda zarokên Êzidiya birine û zarokên Êzidiya winda kirine û zarokên Êzidiya pêşî dayikê wan û pêşî babê wan pêşî birakê wan nekirine. Bi deha dayika ruhê xwe ji dest daye zarokên wan ji ber winda kirine û ji kurba zarokên xwe ve ji kurba wan zaroka re Ruhê ê Xweda ye. Gelî miletê Êzidî, gelî mal û komelê Êzidiya wextê hûn bêjin em ji Êzidiya re kar dikin û karê mal ser Êzidî ta ye. Min dengê xwe gihanda mal û komelê Êzidiya, min got gelî Êzidiya zarokê me diben. Û zarokên me bi sala em tiştekî zarokên xwe fêm nakin ez dayîkek im ava şeş salî Xwedê ne carekê min kurê xwe diya û wê carê jî Mezlûm Rûs nehişte kurê min werê û min gote kurê xwe em ê çin kurê min birakê te xwişkê te gelek bêhna te kira kurê min diviya bi min re bê dêhnî Mezlûm Rûs da Mezlûm Rûs dêhnî dayê. Got Xwedê dayikê ez dibêjim ez nikarim werim. Gelî Êzidiya kî dîn, kî însan vî tiştî qebûl dike? Ev Êzidiyê çayê Şingarê li ser serê me ferman bû û em ê ji ber fermana me zarokên xwe xelas kirîn. Me ruhê xwe ji xwe re hesab nekirîn û DAIŞ Goştê zaroka bi dayika da xwarin û xortên me ser jê kirin, evên me xelas kirîn jî pkk birin. Pkk ji destê me derê xist. Wextên telba zarokên xwe bikin pkk me tehdîd dike. Ez guh nadim tehdîdkirinê. Ev îro bera heke ez mirim, bera ez bi xîret, bera bi şeref, bera mirina min a bi xîret bê, ne mirineka a bê xîret bê. Ez tu car û tu cara siyaseteke qirêj li ser serê xwe qebûl nakim. Gelo ev tenzîma siyasiya PKK'ê hatî çayê Şingarê hate ji helandina Êzîdiya re, hate ji malwêrankirina Êzîdiya re, çayê me jî heme qul kirine, çayê me kirine qedaxe, qebûl nakin Êzidî. Kevine çiyê de dibêje qedexe ye û heçê êzidî ê dîtin ê xelk jê birin ê digirin û winda dikin û kes nizanî bi kî de dibe. Gelî mal û komelê de êzidiya wextê hûn bêjine min ser êzidî ser şixula êzidiya kar dikin çi manekê gunhê we miletê êzidî bi çayê şingarê nayê ew zarok birayê di we ne Ew dayik dayikê di wan a, ew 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 keç xwişkê di wan a, çima hûn telba van zarokê di êzidiyan nakin? Ib ib seda êxsîrê ji destê DAIŞ xelas bûyî pkk li ba xwe girtin û pkk gotine wan kitekê kitekî êzidî nemaye û neçin û heke hûn çon. Ew Êzidiyê ên mayîn jî we dikujin ê bêje hûn çona bisilman bûne. Ev derdê me bû êxsîrekî me bê tişt destê DAIŞ xelas bê, me çiqlêt dibirên, me şêranî dibire pêşiya wan kêfa me dihatê, me digot keçê me ji destê DAIŞ filitîn û me keçê dixwe bi dilxweşî, bi şêranî me çiqlêt dibirin pêşiya wan û me bi serê wan de dikirin û me digot mala Xwedê ev hûn ji destê DAIŞ filitîne. Û pkk ew keç û jinê Êzidî digirtin û zarokê Êzidî digirtin ji destê DAIŞ filitînin birin ba xwe digotin neçin heke hûn çon we dikuşin. Dê bêje ev êxsîrê hatîn çend êxsîr hatine Êzidiya bi qedr û rûmet û bi serbilindî Êzidiya qedrê êxsîrê xwe girte û derdê derdê Êzidiyayê êxsîrekî Êzidiya ji destê ê kafirê DAIŞ xelas bî. Û zarokên me bi seda zarokên ên me birine û em telba zarokê xwe dikin me tehdîd dikin. Gelo mala Êzidiya, mal û komelê Êzidiya sebeba çi heke hûn bêjin karê me li ser Êzidî taye hûn telba van zarokan nekin. Min dengê xwe gihanda we. Gelo Miclisa Êzidiya li çayê Şingarê Xweseriya bêje Miclisa Xweseriya Şingarê. Walla Miclisa mal xopaniya a Êzîdxaniya. Min got ewa telba van zaroka bikin. Zarokê me ji destê DAIŞ xelas kirîn. Pkk evro dibe û em tiştekî zarokê xwe fehm nakin. Ne têlefona, ne mektûba û ne dihêlin zarokên me me bênin, ne dihêlin em tiştekî zarokê xwe fehm bikin. We gote min tiştek li destê me de nîne. Wextê hûn meclisa çê bikin, hûn zanin tiştek li destê we de nîne. Sebeba çê hûn ê gunhê van dayika hilgirin. Ew ê çoyne min dara heme tadî kirîne û rê rê digirtin û xwe li malê de êzidîya dikirin û êzidî tehdîd dikirin. Digot heke wa telba zarokê dixwe kir.